ev der gundê Orgînosa bajarê Mûşê ye. Weke her gundekî Serhedê, ev gund jî bi kiraseke spî hatiye pêçan. Sabrî Aslan ku yek ji gundiyan e, şivanî dike. Rojê sê caran pezê xwe derdixe derve, da ku nexweş nekevin. Serê sibê em ê li nêya da berdin. Em ê 11 nîva da bihewînin, di 2 nîva da sa berdin. Em ê 4 5 da sed hewînin. Yani zahmetayî zabe em ê pêş me xwe dikin 6 me. Yêmê wî kîlokayê 600 ma ew 600 milyon tona wî. Kîloya ewka yê torba yêmê 5 milyon. Li gund herçiqa zivistanê karê debarê kêm be jî, karê jiyanê qet naqede. Yên ku bi kaşkaşê êmê sewalan dibin, yên li ser kaniyê dibin sir û seqemê de firaqan dişon û yên li ser banên xwe bi mecefeyê berfê paqij dikin. Pirsgirêka sereke ku seyare di berfê de asê dimînin jî qet ji dîmenên gundan ên zivistanê kêm nabe. Erebek hetiye birî rê wala di berfê da em ê xwedê heske got wî jî yardim bikin em ê ji biraka derxin. Rê û pê me elektrîkê ceryanê me qepalîne anha. Ji alîkî ve ji wî alî ve jî tengasiyê me çê dibin. Me heqeq di viraka dê gundê me. Mala min viraye ev berfes xwe qap kiriye. Ev hayl wê derê ev jî Kurkiyê min. Valla biraz yana me topxwe dibînî. Befra me em sekinî nêdî ne îş e ne kar e. Hinekî pezê wan e heywanê wan e hinekî pêra uğraşmış dibin. Hinek jî betalin mala xwe dane. Şûlebend û şembeliyên ku bi sivênekên xaniyan vegirtine jî nîşaneya sermaya zivistanê ne. Ji ber hewaya sar heta mecbûrî nebe kes ji malên xwe dernakevin derve. Saat 6 nîva da terin nêvarê şeşa da tune gund. Öğrenci bin zivistan e zor e zahmetî ye zilcîle rê girtine ka öğrenci gelkarine dersê saata xwe de bigihîşin mecbûren derkevin terintin. Dirosîr ne ceyran e ne av e ne tiştekî ye halê me nabînî. Şîştina firaqa jî pidest dişûn. Pidesta dişûn ew dikin. Makina beravê heye ceyran tune ye av heye ceyran tune ye çend roj. Wala zar zor bûk berdestêm tune qîs tune ez tinê me nexweşim. La zivistana me millet ê ku îşî wî heve ji xwe tere mûşê. Ev ê din jî paya heywanê xwe ne. İşê wan ku tune be ji xwe di hundir da ne qehwe ye ne tiştekî ye. Kesekî îş nake zivistanê kar nake. Zivistanê tenê zarok ji bo kêf û gerê wextê xwe li derve diborînin. Ew weke xemleke buharê bi stran û awazên xwe sermaya dijwar hinek jî be nerm dikin. Yarê delalê bûka baranê destê xwe xemlîne bi rengê buharê destê xwe xemlîne bi rengê buharê. Ji ber sirê gelek cûreyên çivîk û qijikan ji Mûşê bar kirine. Yên mayî jî piştî bînvedanekî dibe ku ber bi cî û warên germ ve koç bikin. Li Mûşê û gundên derdora Mûşê 5 mehan jiyan dibin berfê de ye. Lê digel hemû zehmetiya xwe jî jiyana dibin berfê de berdewam dike. Maşallah de kak. Rûdaw gundê Orgînosa Mûşê.